بنرن هجا دسبیک روژا جشن زمان کردی لحمو گلین کردستان گل کرد پیروز به گو افروش روژا که گرینگش بو تواهی گل کرد و نهاشش بو پاراستن و خودی درکتنا لوی زمانی هر تیکوشینا گل دوام دیگه. لی روژاوای کردستان تیکوشیناش بو زمان کردی دیدومه به شورشان و زیتیر مهیره به بند بو نهاجی به پیمانا بستونه هیچ لیره دانستاندن تین کرن گو کردی دی دستوری ده بیم سوگر کرنه. ji sala 2006 ve Kurd pazdê gulanê weke cejna zimanê Kurdî dibînin û pîroz dikin. Di pazdê gulana sala 1932 de li paytexta Sûriyê Şamê bi pêşengtiya Celadet Alî Bederxan ji aliyê rewşenbîrên Kurd ve kovara hewarê hat derxistin. Kovar di weşangeriya Kurdî de bû yekem weşana goptîpên latînî weşanê dike. Di sala 2006 de jî ji aliyê kenekê roja pazdê gulanê weke cejna zimanê Kurdî ragihandin. Di salvegereke nû ya pazdê gulalê li Bakur û Rojavayê Kurdistanê di çarçoveya pêvajoya aştî û civaka demokratîk de naskirin û bisogerkirina qanûnî ya zimanê Kurdî tê nîqaşkirin. Têkoşîna got Kurdan lê zî 100 sal beriya niha dabû destpêkirin, niha gahiştiya asta qebûlkirina yasayî. Kurdan cara yekem di sala 1928 de daxwazên xwe pêşkêşî Meclisa Damezrîner a Sûriyê ya girêdayê Fransayê kirin. Lêjbera aliyê nîcatperest yên Türk û Ereb ev daxwaz nehatibû qebûlkirin. Heştê adara sala 1963 Partiya Behsê li Sûriyê bû desthilatdar û polîtîkayên îkhal û asîmîlasyonê li dijî Kurdan dan destpêkirin. Di sala 1974 de projeya Kembera Erebî pêk anî. Bi vê yekê re zextê li ser zimanê Kurdî jî zêde bûn. Li hemberî van zextan têkoşîna ziman a gelê Kurd heya salên 1980 zêdetir bû. Bi destpêkirina pêvajoya şoreşa li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê re derfet çêbû got têkoşîna bisalan ve guhere sazûmaliyekê. Xebatên ziman bi serkêşiya saziya zimanê Kurdî sezekê hatin meşandin. Xebatên guhata adara 2011 mawayekî veşartî hatibûn meşandin hîvê dibistanê zimanê Kurdî ava kirin. Bi destpêkirina pêvajoya şoreşa 19 tîrmeha sala 2012 re xebatên ziman li Efrîn, Qamişlo, Kobalê, Hesekê, Dêrikê, Amûdê, Derbêsiyê, Serêkaniyê, Girkêlegê û Tirmespiyê ve guherî sazûmaniyê. Di encama van xebatan de ji sedî zêdetir dibistan hatin vekirin û ji 7 salê heta 7 salî ji bo hemû beşên civakê perwerde hatin dayîn û bi sedan mamoste hatin gihandin. Dema got 2014 rêveberiya xwesera demokratîk hat ragihandin û hevpeymana civakî hat qebûlkirin zimanê Kurdî jî li gel zimanên Erebî û Suryanî weke zimanê ferbî hat erêkirin. Bi peymana 29 Çileyê re rêwîtiya zimanê Kurdî jî derbasî qonaxeke nû bû. Xala herî sereke jî ew got zimanê Kurdî di destûra nû ya Sûriyê de bê bisogerkirin û bibe zimanê perwerdeyê. Di hevdîtinên heta niha yên Şam û Rojava de mijarên wekî zimanê Kurdî bêfermîkirin bibe zimanê perwerdeyê navên Kurdî, navên wargeh, saziyên fermî, dever û her wekî din bê nasîn tê gotopêşkirin.